Bi hevkariya Şaredariya Midyatê û Midûriya Ciwanî û Sporê di navbera saziyan de turnuvaya futbolê hat organîzekirin. Ji saziyên cuda 29 tîmên futbolê beşdarî turnuvayê bûn. Şaredariya Midyadê û Midûriya Ciwanî û Sporê ya Mêrdînê di navbera saziyên dewletê de turnuvaya futbolê li dar xist. Rêvebir û xebatkarên saziyan tîmên futbolê ava kirin û bi tevahî 29 tîm beşdarî turnuvayê dibin. Ev turnuvaya me Midyadê gom çêdikin, Şaredariya Midyadê û Gençlik Spora Midyadê bavdûr vê turnuvayê çêdikin. Amaca vê turnuvayê ku memûrên Midyadê dişixulin di nava hevaltiya we pêşkevê, yekbûna we pêşkevê, nav hevdû di bilîzin ku hevdû nas bikin, ser vê nam çêdikin. Futbolîst bi kelecaneke mezin derdikevin pêşbirkan û ji bo bi ser bikevin hewl didin. Futbolîst li qadê dilîzin, alîgir jî ji derve piştgiriyê didin tîma xwe. Vê turnuvayê ji bo me xorta û quruma ji bona ku ew navbera we de qenciya we bîleşmiş bibe ev turnuva çêkirina. Em gelek spas dikin ku ev organîzasyon kiriye. Ev etkinlik jî însanê me qaynaştirmiş dike, di nava ev de bîrlik danişmê saxlamiş dike. Ji ber wênakê baş e, ji ber wênakê jî em belediya xwe gelekî spas dikin. Turnuva wê mehekê dewam bike. Di dawiya turnuvayê de wê Şaredariya Midyadê xelatan bide tîmên serkeftî. Xwendekarên.